Jîno Babamîrî kesayetiya îlhamê ya Guardian a 2025 an e. Rojnameya Guardian, çalakvana mafên mirovan a Kurd, Jîno Babamîrî ji ber hewldanên wê yên berdewam ji bo rizgarkirina jiyana bavê wê û têkoşîna li dijî cezayê darvekirinê li Îranê wekî kesayetiya îlhamê ya 2025 an bi nav kir. Di du salên borî de, Jîno Babamîrî kampanyayên navneteweyî ji bo rizgarkirina bavê wê, Rozgar Bêgzadeh Babamîrî, girtiyekê siyasî yê Kurd ku cezayê darvekirinê lê hatiye birîn, da destpêkirin û bi rêya koma Keçên Dadmendiyê, bala raya giştî û rayedarên Ewropî kişand ser pêla darvekirin û binpêkirinên mafên mirovan li Îranê. Guardian wêrekî û israra wê di şikandina bêdengiyê û li hember zextê sekinîna wê wekî sedemên sereke yên vê hilbijartinê destnîşan kiriye.